Belê li ser vê babetê şîrove dikin li gel mêvanê min li studyoyê mamoste Fêsel Naso endamê Komîteya Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Mamoste tu bi xêr bê. Mamoste hûn vê şerê gor û dayî hûn çawa dixwînin wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye? Bi rastî ew şer îro ne di berjewendiyê miletê me Kurd temametî ye. Çi li Sûriye bê, çi li Kurdistana Iraqê bê, çi li Kurdistana Îranê bê her tim dikeve berjewendiyê dijminê miletê Kurd de. Ev îro tiştê ku çêbûyî di navbera her du partiya de ev di vê behoriyê me de di wî warî de derbas dibe. Di bîr û behoriyê min de dîsa ez dibêjim ev tiştê ku çêbû berî du roj e û kesên ji wan jî şehîd ketin ji pêşmerga wan e. Ez dibêjim ev hat piştî ew pêşandanê çêbûn derketin li hemû welata û li hemû bajarê dinyayê bi temametî dijî rejîma Îranê hate kirin piştî ew keça kurd hat şehîdkirin berevanî di ber namûsa xwe û kerameta xwe de kir. Ji ber vî awa jî dixwest îro miletê Kurd bi nakokiya di navbera wan de çêbike ku bikaribin ev tiştê ku çêdibe pêşandan û şermezakirina ku çêdibe dijî. Yanî pkk dixwest xwepêşandana rawestîne dijî vê yekê. Ez vê dibêjim destê rejîma Îranê tê de ye. Dixwaze birakujiyek çêbibe ji ber ku îro ev dema hanê Piştî ku Serok Mesûd diçe dewletê dinyayê bi temametî digere bixwaze wek pêştgiriyekî ji ji bide xuyakirin ji bo Konfederaliya Kurdî bê ew cudabûna Kurdistana Iraqê bê. Naxwazin tiştekî Kurdî wek hêzekî wa kiyanekî wa çêbibe li erdê ku bikaribin ji wê kiyanê jî alîkarî bi her sê çar aliyê dî bêr kirin. Di ber vî awayê de jî ez dibêjim ev rejîmê Yê ku îro Kurdistan di bin destê wa de heke rejîma Sûriye bê û rejîma Iraqê bê û Îran bê û Tirkiye bê, her çar alî bi hev û dû re wek dibêje peymanek di navbera wa de heye, heta ji wî wa ku bikar bin ku ev tiştekî Kurda li erdê neyê avakirin yanî. Belê. Helwesta we wê çi bê mamoste? Yanî hûn ê helwestekê bistînin derbarê vê yekê de li ber her du aliyan êşer dikin? Ew li ba me ke Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriye em şermezar dikin ev Tiştê çêbûye ye ew kesê ku hêrîş dike û û birayê xwe ji xwîna xwe ji laşê xwe dikuje wana di ber ne tiştekî de dikeve ber wek me got berjewendiyê dijminê miletê kurd ew kesê ku nerînê wa jî şofînî ne teng di aliyê mafê miletê kurd de yanî fe di baweriya min de ku ew bikaribin ji çi hêzekî xêrxwaz bê siyasetmedar bin Rewşenbîr bin ku bikaribin ev agirê ku hatiye pêxistin bikaribin vemrênin ku firehtir û meztir nebe yanî heke îro li ser du şehîda bûye nebin çar şehîd û nebin deh şehîd û wana heta bê xwestin ku bikaribin vî agirê hanê vemrênin firehtir nebe alnê dî jî bê pêxistin yanî. Mamoste hûn vî şerî çi navî lê dikin? Hûn jê hûn jî tê ji tenha ji te got birakujî hûn birakujiyê bi nav dikin û di nerîna te de wê berdewam bike? Ez dibêjim belkî yanî wextê ku hene niha jî îro dan û sandinekî bi wan re dikin dixwazin vî agirê hanê vimrênin. Ew kesê aqilmendê wa û siyasetmedarê wa divê bi temametî ser bisekinin dûr meyzênin tiştê ku ev rojê ku bên yanî ne bi red feelekî bi tiştekî dî li vê meselê meyzênin û wê firehtir bibe yanî. Wextê firehtir be ne di berjewendiyê her du partiya de û ne di berjewendiyê Kurdan bi temametiyê de jî. Ez dibêjim ji her du aliya jî rûnin li hev û du ser masa rûniştinê dan û standinê bi hev re bikin, ew kêmayiyê ku çêbûne ew kes bê muhasebekirin yanî. Belê. Tu dibêjî destê Îranê de tê de heye. Bi vê yekê wê çawa lihevhatin wê bê kirin eger Îran li pişt Belê ez dibêjim wê Îran wê destê Îranê tê de hebe. Wê tiştek ji ber xwe ve nayê kirin wek dibêjim belkî min destpêka gotina xwe de jî got. Yanî rûyê rejîma Sûrî bibûre rejîma Îranê reş bû divê piştî şehîdkirina Serînaz Xisrewanê pêşandanên baş li hemû devera dijê wê derketin. Îro dixwaze ew tiştê ku bûye yanî ji wî warî derxê bixe warekî dî de yanî. Destê Îranê wê Ekîd wê tê de hebe. Bes wek me got ew kesê bîr û behweriya we bi axa we û bi zimanê we û nasnama we tê kirin li hev û dûr in ew kêmayiya hene ku bikaribin wa kêmayiya rakin ji bo wî careka dî çê nebe yanî. Belê. Nerîna te de wek encûmen ez ê behsê bikim. Hûn dikarin nameyekê ji war bişînin yan jî nameya we wê çi bê ji war ji bo lihevhatin çê bibê? Nama ku em ji wan re bişeynin em ê em şermezar dikin. Ew birakujî bi temametî kî dest pê kiribê cihê şermezayê li ba me bi temametî û çi ji me jî bê xwestin ku bikaribin di warê diplomasî de bê, di warê. Di çi warî de hebe ku em bikaribin ji ware em amade ne ku em bikaribin nêzîkî hevdu bê kirin. Belê. Mamoste Fêsel di demê niha de ku ez bêjim dever û deverên kurdî tê de derbas dibin, rewşa Başûrê Kurdistanê, her wiha li Rojavayê Kurdistanê, li Bakur jî û ev şerên ha li Rojhilat dest pê kirî. Bandora vî şerî çi ye li ser deverên kurdî? Yan armanc jê çi ye di nerîna te de? Ev tiştê ku çêbûye îro yanî bi temametî Rojhilata Navî bi temametî germ e. Yanî tiştê ku çêdibe ev qeyranên çêbûne heke li Sûriye bê, li Iraqê bê, li Misrê çêdibe, li Behrên çêdibe, li Lîbya çêdibe. Ez dibêjim ev hemû bi hev ve hatiye girêdan yanî. Yanî ne tiştekî ji ber xwe ve bi valayî bi temametî çêdibe. Em Kurd jî beşek in ji vê Rojhilata Navî di vê qeyrana ku li va dewletê ku me got tê de çêdibe yanî. Em ê jî qelenê wê ji vê deynin yanî. Em jî miletek in ser axa xwe ne, ser erda xwe ne. Em jî daxwaziya mafê xwe û nasnama xwe wan bi temametî dikin. Ji ber vî hewa wê heta ji wa bê xwestin wê bikarbin in û miletê Kurd dûrî mafê wê bixin yanî. Heke di warê birakujiyê de bê, heke di warê girtina zindana de bê, heke di warê peneberiyê de bê, heke ey çi karekî Xirab hebê heta ji wan bê xwestin wê bikarbin di di mafê miletê Kurd de bikin ku negihê daxwaziyê xwe yanî. Ji ber Kurd gelek qeyranê bi vî rengî hatiye serê wî na û berxwedanek bi temametî li ber xwe daye heta roja îro xwe û zimanê xwe û nasnama xwe paristî yanî. Ez dibêjim ev dema hanê jî ku hatiye kirin ez dibêjim belkî wê wê çêtir bê ji wa salê berê kevnare ku derbas bûne wê demek çêtir bê. Ji ber îro hevpeymana dewletî temametî îro şerê kesê ev ê wek DAIŞ û ev kesê tekfîrî wana têne kirin. Îro Kurd di behoriya min de berxwedanekî dikin bedêla gelê cîhanê bi temametî dijê terorîsta û dijê Van nerînê kev DAIŞ'î wan wana tê kirin. Di nerîna te de mamoste duyê vî şerî mumkin e bigihê Rojavayê Kurdistanê? Ez bawer im wê wê bi temametî negihîjiyê de bes wê biçek zehmetî jî tê de hebe. Wek me got heta roja îro dewletin mezin ev paytextê mezin yê ku îro di hevpeymana dewletî cîhanî de têne kirin îro di bin kontrola wa de ye. Yanî tiştekî dibînin li ser disekinin û di wî warî de dixwazin wî tiştî rakin yanî. Heker ne weke miletê ew welatiyê Rojhilata Navî ew miletê mentiqeyê jî dixwazin bes tiştên wa jî hene wek berjewendiyê wa jî hene dixwazin ev tiştê hene bê qurmiçandin ew teqzîmkirin pêş nekeve zehtir e. Belê. Belê mamoste Fêsel Nas endamê Komîteya Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye gelek spas mamoste tu me re amade bûyî. Ser.